Navê min Hevalê Dilxwaz e, Dilxwaz Efrîn. Navê min ê malê jî Îmad e. Navê dayika min jî Fedîla Hesen e. Navê bavkê min jî Mihemed Sîdo ye. Li Heleb dayik bî me. Emer? Ez ji nahiyê Efrînê me, nahiyê Şêrawa ji gundî Bênê me. Dîrok û tevlîbûnê min 2011 ye. Hedef armancê min tevlîbûnê ji bo yanî ez pir tesîr bîm ji bo seroketî ji bo vê şehîdna yanî me got em tim miletkî bindest ne hedefê min ser vî esî ye tevlî vî rêxistinê bîm tev rafê YPKê bîm. Demê me ez birîndar bîme bi rastî jî yanî ez pir kêfxweş bîm. Ser çi esî ez kêfxweş bîm ino ez birîndar bîm hevalê min el erdê nehiştin. Hevalê min xwînê min erdê nehiştin. Yanî hatin wek ino hezkirinek yanî bi rastî jî ez pir kêfxweş bîm inî hevalê min hatin ez rakirim û demê hevalê jî ez rakirime bi rastî jî ez hîç bi birînê xwe nehesîm. Zat em dû rojî me nizanîbî nî em gozî bîne. Bi rastî jî yanî demê me bîstî em navberê gozî û birîndara jî bi rastî jî ez pir kêfxweş bîme. Inî hedef irmancikî min î heye. Ez însankî hevalkî gozî bîme hima pir kêfxweş bîme. Yanî bi rastî jî gozîbî gozîbînê min jî di her çavê min de ne. Çavê min her diçûne hema ez pir kêfxweş bime. Ev serbilind serî min bilind e. Çima bilind e? Eno min parça ku canî xwe dayî ji bo miletî xwe. Yanî min kork bi şeref kirî. Yanî bi rastî jî ez pir kêfxweş im. Û hetanî nuqteyê xwînê di canî min de heye jî ez vî karî berdewam kim. Û ez ti kesî tu xwînê şehîdo ti ti carî li erdê nêlim. Û heta nuqteyê xwînê jî di canî min de hebe ez ê vî karî berdewam bikim. Ji vê gelî re û ji vê ciwana re wek kana dengekî bi bilind ez ban vê ciwana kim vanê çîne Ewropê, Tirkiyê vê ciwana vegerin li ser axê xwe kar bikin, ser şerefê xwe kar bikin. Her tiştekî ji me tê xwestin gerek em vê axê biparêzin, vê welatê biparêzin, vê miletî bindest. Her miletkî bindest li ku derê ne bes kurd bê, ereb bê, faris bê, tirkman bê, êrmenî bê, kî bê em em her însankî bindest em vê re alîkar bin. Her însankî azadiyê dixwazê em xwe pêgîninê. Yanî wek dibêjin miletkî oylok bê, molbetik bê, li ku derê bê, li kîjo koşê bê o bindest bê em xwe pêgîninê. Em azadî bikin, mila bi xwe bihesin, mila şiyar bin. Ez bi dengekî bilind ban vê ciwanina dikim. Bi dengekî bilind ez ban gelî xwe dikim, mila rabin şiyar bin. Mila miletkî xwe bihesê.